Min got ez hînkayiya êvarê da derkevim derva belê piçek bêhna min derê. Bêhna behrê çi xweş e. Dema mirov bayê behrê dikişîne nav xwe, nola ku mirov nû ji dayik bibe. Şşt! Ka guhê xwe bidin. Guhê xwe bidin. Dengê min tê de. Ew kî ye li wir di tariyê de xuya nake? Êvar baş ez benî. Gelo hûn dixwazin îşev tevli şahiyekî bibin? Te got şahî? Min fêm nekir tu qala çi dikî. Belê belê min got şahî, kêfxweşiyek, derbaskirina demeke xweş. Tu tê gihîştî gelo? Herê herê ez tê gihîştim. Lê te îşev li deriyekî şaş xist. Divê tu bizanivî teklîfê wiha li her kesî nayên kirin. De na bela xwe ji min Na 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 ez belî te di jiyana xwe de tiştekî wisa nedîtiye. Bila şik û guman te ya tune be. Ev firsendeke wisa ye ku tu carî nakeve destê mirovan. Tu qet meraq nakî. Ez ve ez meraq dikim dikim. Ez nivîskar im, karê min li ser meraqê ava dibe. Lê ne ser miraqê meraqê tewşo mewşo. De niha biteqize û here. Belê min fêm kir. Tu dişibî mirovekî xwedî hêstên zirav. Dibe ku dilê te ranegre. Ka deqekê here bi ser. Bi gotina min a dawî çawa bi kelecanê kete. Bila tiştek neyê ser dilê te. Tenê ji bo ku fêm bikim dipirsim. Çi ye ew tiştê ku tu dibêjî şahî? Ez benî. Gelo tu dixwazî îşev xeniqandina zilamekî bibînî? Te got çi min fêm nekir. Zilamekî xeniqî. Cendeke zilamê ku kezeba wî tijî ava behrê, ser û çavê wî reş û şîn bûye. Tu yê ji bo temaşekirineke wisa çiqas pereyan bidî? Te got pere? Ma ji bo ku ez xeniqandina zilamekî temaşe bikim ez ê pere bidim he? Tu dîn bûyî he? Pere jî bidin min ez di ser de li xeniqandina zilamekî temaşe nakim. De niha bi riya xwe ve here. Te tenê 30,000 ez benî. Bi giştî 30,000 a hûn ê mirov li bejahiyê, paşê li nav avê, piştra xeniqandina bêlome û di dawiyê de jî cendekê xeniqî bibînin. Xwedê rehma xwe şa bike. Tu bi qedrê xwedîkê wana tu çi dibêjî he? Yanê zilam nemiriye û spî sax e. Sax û silamet ez benî. Aniha li hemberî we ye. Zilamê ku xwe bixeniqîne ez im. Tu yî? Tu yê ji bo 30 hezarê xwe bixeniqînî he? Ma qey te hiş avêtiye? He, min fêm kir kir. Tu dixwazî kuştina xwe têxî stiyê min. De niha here wilo. Na, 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 ez benî, ez rica dikim û ez şaş fêm kirin. Ez bi rastî xwe nakujim. Ez mexsûs, yanê xwe wek xeniqî dikim. Xwe davêjim nav awa wek qeşayê û dikim hewar dibêjim, Hewar, hewar, min xilas bikin, min xilas bikin. Wê ji tirsa ziravê we biqete. Ji bo temaşekirina taybet 30,000 lê ji bo temaşekirina komî tarîfeyên min ên cuda hene. Na, na, ez nikarim bawer bikim. Em anha li vir sekinîne û bazara temaşekirina xeniqandinê dikin. Ez benî we hêj meseleyê fêm nekiriye. Ev ne tenê kelecanekî erzan e. Ez ê wêneyekî bo wateyê rewşa civakî raxim ber çavên we. Rast e, di hundir de hin tiştên komîk hene mirov nikare bêje trajedî ye lê komediyekî ji rêzê jî nîne. Hûn ê hem bigirîn hem jî bikenin. Mirovê çima bi tiştekî wiha bikene? Ez benî. Ez gurpên xwe wiha diwerimînim, çavê xwe beq dikim, dikim qaşewaş wek hespên ku ji êşê dizirin. Ne komîk e? Bi şeref tu ji komediyê fêm nakî. Ji bo ku ez zirîna hespê temaşe bikim ez ê pere bidim he? Ez benî min îsal sezoneke pir serkeftî derbas kir. Meha tebaxê de min qepanî gişêlîst. Gelo tu dixwazî ji bo temaşekirina fîks menuyê rezervasyonekî bikî? Fîks menu? Ew çawa çêdibe? Ez benê ez xwe davêjim avê, hinekî ber xwe didim, pişt re masiyekî digirim, davêjim ber we, hûn hem masiya xwe dixwin hem jî min temaşe dikin. Masî jî pir bi tehm in ha! Ez nikarim bawer bikim. Niha ez dîn nebûme, ez li vir disekinîm û axaftina te tewşomewşo guhdar dikim. Ka deqekê, deqekê ez binî û guhdar bikin, ka deqekê min guhdar bikin, ka ez çi dibêjim, dixwazin gazî polîsan bikin, çawa dixwazin wisa bikin. Mêze aha, polîs weye li wir e. Te raş xist. Ez ê gazî polîs bikim, tu bela xwe ji min ve neke, ez ê giliyê te bikim ha. Ez berê ez rica dikim. Ez ne pêxas û filan û bêvan im. Ez hunermendekî şahiyên deryayê me. Xelqê ne şahiyeke deryayê ye. Di ser de jî te hiş û aqil avêtiye. Tu niha bisekine ez giliyê te bikim. Polîs! Êdî ez ê herim. Êdî tu xêr di vê karê de nema. Ye polîs! Polîs! Wêre! Li vir çi diqewime ha? Çi diqewime? Aha, li wir pişî skeleyê zilamek heye. Bi êvara Xwedê ye bi min ve zeliqiye bûye bela serê min. Haya te jê hebê ne temam e ha. Bi şevê li van deran kesên beravdayîn digerin. Yanî ne kesên temam. Te fam kir? A hatina camêrekî mîna te ya van deran jî ewqas ne rast û ne durist e jî. Ew ya çi bi te kir? Çima bela xwe li te xist? Yanî ne kesên temam in. A tu temam î, ez jî temam im. Ez dixwazim bêjim ku ev der ne temam e, te fam kir? Erê erê, niha bira haya te jê hebe zilam yekî ne temam e. Ez ê ji te re tiştê ku bêjim wê dibe ku ji te pir ecêb were. Wî zilamê ji min 30,000 xwest ji bo ku ez xeniqandina wî temaşe bikim. Ê welleh ev şerandine ne tiştekî din e. Ji 15 hezarî zêdetir jî nake. Ha, ger ku tu hezarekî jî lê zêde bikî tu dikarî xenikandina herî baş jî temaşe bikî. Na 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 ez wê qey we şaş min. Ha lîskeleya din tu bila bi 17 hezarî xenikandin pêşkêş dikin. Divê meriv Bi wan re bazara xwe xweş bike. Li xwe muqayt be, neyê xapandin. Temam? Ez belî, ez belî. Mesele ne bihayê wê ye. Te got 30,000? Ya wana çi bêwijdan in, topa Xwedê li wan bikeve. A wê roja henê. Komekî zilam bi sê hezarî xeniqandin pêşkêş kirin. A lê ku şansê te hebe dibe ku tu Bi sê hezarî artêşekê bijî temaşe bikî. Lê bes ez cihê te bûma min wê çi bikira tu zanî? Min wê 6000 bide wî zelamî a hew qas. Bazara xwe xweş bike. Te pê girt bişidî. Dengê ew kî ye? Ew kî ye û çi dikin? Hadê xotê te. Ev demeke dirêj e ez derneketime derva di vê navberê de çi qewimiye her kesî hiş û aqil avêtiye. Pss! Te jê re çi got? Ma ez ê çi bêjim he? Min jê re rastî got. Min got ku tu beradeyekî lê ew beradeyekî ji te bêtir derket. Lê dîsa jî we giliyê min nekir gelek spas ez berî. Ji bo vê kubariya we ya xweş ez ê bihayê pêşandana xwe daxînim. Ji bo we 15,000. 15,000? Te got 15,000? Bêehla! Ma te fedî nakî min dixapînî ha? 10,000 ji serê te zêde ye. 10,000? Erê. Ma 10,000 ez ê xwe bixeniqînim. Mirov çawa ji bo 10,000 xwe dixeniqîne? Bawer bike ez kar nakim. Ji xwe ez 10,000 didim ew zilamê ku min ji xeniqandinê xilas dike. Tu dixwazî ez topê bavêjim. Ji min re çi? Heke tu qayîl dibî bibe ya na tu dizanî. Ji xwe ser eşk. Temam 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 ez berî. Ez temam ji bo wê xatirê we xweşik 10,000. Aş te re dê hezarê te. De niha ez li kê derê bisekinim? Ez li kê derê bisekinim? Ez berî. Ah hûn li wê derê bisekinin, hûn li wê derê dikarin manevrayê min hemî baş te bibînin. Vê derê piçek tarî xuya dike ez ê baş bikarim baş bibînim. Wê di tariyê de xof bikeve canê we. Kêfa û kelecana ku hûn jê bigirin wê zêdetir be. Ji xwe hemî aksiyon deh saniyeyên dawiyê de ye. Ez amade me. Ha, dikir ku min ji bîr bikira. Wexta ku cara sêyem min xwe avête ser avê, divê çiqas ji te tê tu biqêrî. Bêjî, Xalê Evdilkerîm! Xalê Evdilkerîm! Evdilkerîm ew kî ye? Ew merivê ku ji min xeniqandinê xilas bike. Wexta ku ez xwe davêjim avê ew tê min ji wir xilas dike. Ji ber ku ez avjeniyê nizanim ez binî. Çawa? Tu avjeniyê nizanî û hewl didî xwe bixeniqînî he? Ez binî. Ji xwe tiştê herî xweş û talûke jî ev e. Bifikirin. Ez xwe davêjim nav avê. Ber bi xeniqandinê di saniyeya dawiyê de Xalê Evdilkerîm tê û min xilas dike. Aniha li loqintê ye. Ji bîr neke. Xalê Evdilkerîm. Xalê Evdilkerîm. Ji bîr neke. Yek, dido, sisê. Ka tu ku de çûyî ez te nabînim. Hewar! Hewar! Ez avjeniyê nizanim min xilas bikin hewar! Hinekî ber bi min were vir de were vir de ez te nabînim. Hewar! Hewar! Kes tune min xilas bike hewar! Ewa tamam baş e baş e vê sahneyê xilas bike karê min derket were sahneya xeniqandinê. Ew! Kuro tu ku de çûyî min got hinek ber bi min were karê min derket de êdî bixeniqe wî tu ku de çûyî. A ez te nabînim. A ew tu yî bi ser avê ketî. Ev cara çende û cara cara sisiye û bi ser avê ket. Wala bê çara cara çara me jî. Navê wî zilamê çi bû navê zilamê navê zilam Evdila na Evdila nebû Evdilmenaf ew jî nebû Evdilmenaf jî nebû Evdilcebar Evdil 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 Husam Evdil Evdil Sena Evdil Evdil çi bû la nav çi bû nav nav navê Evdil Êvar baş e belê. Êvar baş e Evdil Evdila wala min navê wî bîr kira zilamê bixer. Evdilkerîm Evdilkerîm. Evdilkerîm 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 zilam xeniqî ye. Xwezî min 30,000 bidey bi deh hezara xeniqî. Mala min ê, mala min ê, mala. Çi zilam bû.